Ev serê salekê ye ku hêzên Sotoro, Yekîneyên Parastina Siryan li bajarê Hesekê hatine avakirin û ew hêzek ji hêza Kantona Cezîrê ne û çi tax in ku Xiristiyan lê hene, hêza Sotoro parastina wê dike. Nihna Quwat el-Emn el-Siryaniyye, Sotoro. Em hêzên ewlehiya Suryan in, Sotoro. Ev bûye salek ku em li bajarê Hesekê hene û em bi roleke berçav ji bo bidestxistina aramiyê rabûne. Bi taybet li deverên ku Xiristiyan lê hene, mîna taxa Nasra û Kellasê. Piştî êrîşa DAIŞ'ê me navendeke xwe li taxa Eskerî jî vekir, ji bo pêkanîna parastinê ji miletê me yî di nava bajêr de. Di êrîşa DAIŞ'ê ya dawî li ser bajarê Hesekê, hêza Sotoro mil bi mil bi YPK û Esayîşê re berevaniyê di ber tax û deverên bajar de dike û bi erkê parastinê radibe. Di vê êrîşa DAIŞ'ê ya teror de li ser bajarê Hesekê, em wek hêza Sotoro me hevkarî û hevrêziyek bi Esayîş û YPG û Encûmena Leşgerî ya Suryan re çêkir û me berevanî di ber deverê de kiriye û em di şerê taxa Eziyê de beşdar bûn û niha rêbendên me yê hevbeş bi Esayîşê re hene. Dûv re em bi hev re çûn taxa eskerî. Her wiha em çûn berên pêşî yên şer jî. Welatiyên Xiristiyan ji hêza Sotoro pir razî û dilxweş in ku parastina taxên wan dike û aramiyê ji wan re bi dest dixînin û dibêjin piştî damezrandina vê hêzê penaberiya Xiristiyanan li bajêr kêm bûye. Sotoro hemana ktîr kweyis yanî. Sotoro em gelekî parastin. Devera me yî xiristiyanan bi tevayî kontrol kirine. Geleka ji miletê me yî xiristiyan bar kirin. Ku ji malbata me tenê 500 kesî bar kir. Lê niha koçberî kêm bûye û em spasiya Sotoro dikin ku parastina me û welat tevayî dikin. Û hema û beled û hema û mentiqa. Xiristiyan beşekî giring in ji pêkhateyên Barizgeha Hesekê ne û ji destpêka krîza Sûriyê ew bi rêjeyeke bilind ji Rojavayê Kurdistanê ber bi welatên derve koçber dibin. Li kantona Cezîrê çi bajarên kurdî ku xiristiyan lê hene, mîna Qamişlo û Hesekê, hêzên Sotoro dibin nav û aleke taybet bi xwe bi erkê parastinê radibe. Îvan Hesîb Rûdaw, Hesekê.